جلوبرگên geleriyên welatên Îmarat û Efxanistanê, xwarinên xumariyên welatên Kamboçyayê, sîvan û tabloyên binîgarên Çînî û Îranê hatine xemilandin. Ew hemû dîmen ji Festîvala Çandiya Cîhanî de têne pêşandin. Bi pêşengiya Wezareta Karên Derve ya Tirkiyê û serkêşiya sih balyozxaneyan, welatên weke İtalya, Fransa, Ukrayna, İran, Efxanistan, Kamboçya û Azerbaycan bi giştî 47 welat di vê Festîvala Çandî de cih digirin û kelepûra welatê xwe li Enqere paytexta Tirkiye didin danasîn. Rayedarên welatên ku beşdarî vê festîvalê bûne amaje pê dikin ku bi armancekî beşdarî vê festîvalê bûnin û dêçalakiyên xwe yên li Tirkiye jî zêde bikin. دولة الإمارات هي دولة تدعو إلى التسامح وإلى التقارب مع وەک ئیمارات بە ئارمانجا بەهێزکردنا هەفکاری و دۆستانیە لەگەڵ تورکیە ئەم بەشدارê vê festîvalê bûn. Festîvalên wiha dê Tirkiye û îmaratê zêdetir nêzî hev bike. Piştî vê festîvalê dê çalakiyên me yên Tirkiyeyê zêdetir bibin. I'm very happy to be here. I think it's a very Em gelek kêfxweşin ku beşdarî vê festîvalê bûne. Di vê festîvalê de min derfet dît ku ez kelepûra bi dehan welatan bidim naskirin. û kelepûra welatê xwe jî ji xelkê Enqereyê re bidim nasandin. Armanca me ew e em kelepûra her welatî nas bikin. this occasion. Valetiyên ku berê xwe vê çalakiya navdewletî jî bi çendîn sedeman van çalakiyan sûdbex dibînin. Ya çok güzel bir etkinlik olmuş. Dünya globalleşiyor. Çalakiyeke gelek buwate hewceyê em netewên cuda nas bikin û biçin welatê herî dûr bigerin. Lazim e çalakiyên wiha li bajarên mezin zêdetir bên kirin da ku em jî zêdetir welatan nas bikin. Bi dehan welatên ji Ewropa, Rojhilata Navîn û Efrîqayî hunera xwe, çand û kelepûra xwe bi vê festîvalê pêşkêşî Enqereyê kirin û beşdarên festîvalê dibêjin bi çalakiyên wiha ev ê zêdetir welatên cuda cuda nas bikin û kelepûra xwe nîşanê Tirkiyeyê bidin. Vural êrişmiş. Kurdistan 24 Enqere.